Demek ki de Wezareta Berevanya Amerîka ragihandibû ku operasyonên hewîce di rewşeke zor taybet de hatin encamdan, lê medyayên Amerîka eşkerekirine di berê jî de operasyonê li vî awayî hatine encamdan. Çend berpirsekên Amerîkî û Herêma Kurdistanê bû malperê Bloomberg Viyuyan ragihandiye di niha de Amerîka navendeke operasyonên serbazî li Hewlêrê vekiriye bo encamdana erkê serbaziyê taybet berpirs beref nebûn navê vê navendê eşkere bikin ji ber ku ew nihêniya dewletê ye. Erkê navendê taybet di demê çend mehên derbasbûyî de hatike nasîn û hatike destnîşankirina cihê berpirsên bilindên çekdarên Daeş bûye. Serbazên Amerîkî ku encamderên operasyona hewêce ya ser bi heman hêzê bûne. Ji mara van serbazên Amerîkî ku beşdarî di operasyona hewêce de kirine, sîh serbazên ev yekê bûne. Zêdebarî vê navendê hêzeke taybet Amerîka bi operasyona li Hewlêrê hebûn heye. Ev hêze da sekê baladara hênan pêdikekirin ku bernyasa bi pêketeya hevbeşa kontrolkera hêrişan yan jî JTAC erkên wan destnîşankirina armancên Daişa bû hêrişên esmanî û operasyonên serbazî li Herêma Kurdistanê û Bakurê Iraqê encam dide. Berpirsên Amerîka eşkerekirine ku wêza taybet li nêzik di hevbendiyan daye di gel hêzên dinên hevpeymanan û rêxistin bû hêrişên esmanî û helfirîna balafirên bê balafirvan û arastekirina wan dike. Berpirsên Amerîka eşkerekirine ku gropek li fermandeya operasyonên hêzên taybeta Marênz di vê yekê daye ku erkêwana rahênana hêza pêşmergeya borûpirobûna Daeş. Bob Crocker serokê civata peywendiyên derve li civata pîrên Amerîka ragihand ku hêza taybetên Amerîka li şerê dijî Daeş beşdariyê dikin lê boraya giştî eşkere nekiriye. Dey lê bêst belav kiriye ku 5 serbazên Amerîkî di operasyona taybet de birîndar bûne, lê Wezareta Berevanya Amerîka tu zanyariyek li dirûyekê boraya giştî eşkere nekiriye. Eşkerebûna van zanyariyan di demekê de ku pêşter rojnama Wall Street Journal ya Amerîka belav kiriye ku Ajansa Hewalgiriya Navendî Amerîka CIA çekên sivik û pêdavîsiyên serbaziyên rastexwe bi hêza pêşmerge dane. Beşeke mîdyayên Amerîka ew çende xistine berçav ku bingeheke evê dezgeha hewalgiriyê li Hewlêrê ye. Berpirsekê dezgeha hewalgirî li Herêma Kurdistanê bû mîdyayên Amerîka ragihandiye vekirina vî bingehê CIA li Hewlêrê armanceyê peywendiyên dumdirêje digel vî dezgehî. Berpirsê Kurd ragihandiye peywendiyên me digel CIA û hêzên taybetên Amerîka tiştekê nihênî nîne.